Ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşê bin temaşevanên Rojava TV bi xelekekê din em pêşberî we ne. Xeleka me nî vê hefteyê li bajarê Hesekê bi taybet taxa Miftî ye. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine, kamê nav bazara Miftî bigerin, pirsê xwe pêşkêş bikin, xelatê xwe bela bikin. Me re bin heta dawiya xeleka me. Yabo merheba çawa yî? Sax bin rehmet dê bavê we Xwedê ji xwe razî bibin sax bin elhemdullah wê biqedê. Wê sax be rê wela yê biqedê Xwedê teala emrê te dirêj bike. Kam te nas kir navê te bi xêr? Navê te bi xêr? Navê min Taha ye Ebû Marik. Wey ser sera û ser çava ew tu çi dikarî dike? Xwedê ez mistexdemim di vê mekteba a eqarata de. Tê de ne carkê Xwedê teala girisxekê bişîne em jî tabi'ê wan in. Ev feqîr. Xwedê Teala wecê te belkî wekî din tu çi kar xebatî jiyana xwe dikir? Tu roja xwe tu çawa derbas dikir? Ê bi Xwedê roja xwe tu çawa dikir? Ez vê mektebê de me. Gava ki mesela eqaratek bî tu dî bê firotin ya bê kirîn ya ew meselan yanî camêrê nare hezre herkê ya ê tişkî din me ez pê îşeta xwe dikim. Yani wekî din wellahî ji qewla ereba bi. Yala saeta te xweş bû quwet muşteri. Em jî kêfxweş bûm dîtina te. Sax be rehmet dê û bavê we û Xwedê ji we razî be û Xwedê Teala qewetê bide we û Xwedê Teala tim kêfa we xweş bike Rebbî înşallah. Sax be Xwedê Teala emrê te ji dirêj bike. Em tîlvîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re yê. Ya ara westaran bi tilvîzyona Rojava û Kurdistanê heta Kurdistana Rojava. Elhamdulillah ya Rebbî. Dana Xwedê gelkî xweş e. Belê. Ji me vê hefteyê gelek pirs hazir kirine. Tê pirsekê bi destê xwe bikişîn gote ra zamê xelatê bin te. Wek çi yanî? Van e. Pirs em ê dexînin tê bikişînin. Bikişî yekê ji van bikişîn. Pirsa te mamik e. Hizore. Pirsa te ew derketiye. Ê wek çi yanî? Tu tê cîhatî ye. Wellahî nizanim. Ka hala bê. Dibêjî tişek heye heta got lê nexê nameşe ew çi ye? Tu lê nexê? Heta got lê nexê nameşe, ew çi ye? Yanî îqtîada me ye, belkî siyareyê wextê ku tu lê xî wê bimeşe, tu lê nexînî nameşe. Tiştek heye dibêje heta got lê nexê nameşe, ew ê ya çi? Pirsa te ev derketiye, ne siyareyê. Lê nexê nameşe. Çi ya Rebî wellahî. Heşa kerê. Na. Na. Me got sêre te got na. Me got. Çi kîlo ser te derbas bûye? Ê wellahî ma ez ku zanim zakîre dirin û tên û. Ê berê ya bû em kêfxweş bûn dîtina te. Te pirsa xwe te bi destê xwe kişand pirsa te ev derket. Me gelek pirs hazir kiribûn bes te ev pirs kişand pirsa te ev jî mamik derket. Ê cewaba te yî dawî bersiva te yî dawî çi ye? Sipa min î dawî sax ya we dixwazim hew feqet nagir ma yani wekî ez dibê çi. Belê em kêfxweş bûn dîtina te saeta te xweş be. Malî ava saet xweş. Quwet bi ser çawa yî? Sax bi başim çawa yî? Sax bi spas te çawa kam te nas kunay te bixêr? Mehmûd e. Wê ser çava Mehmûd tu çi karî dikir jiyana xwe di heyata xwe tu çi karî dikir? Xwedê el soqilhal dişuxulim û carna ser teksiyê jî ez kar dikim. Belê saeta te xweş be û wekî din ka rewşa Hesekê çawa derbas be ev rewşa yenî dawî çawa ye? Xwedê rewşek zehmet e. Ev guhertina umlê mişkîle ji alem mêr çêkiriye û Alem diketine teqreqê de bi Xwedê ji aliyê banzînê de nagirin ille umlanê û umlanê tune yî mişkîle di vir de ye. Yanî em pêvînê ev gazî jî ji xwe re hesab kî şamkaş çêkin belkî ser milet hebkî sivik bibe çêtir be. Umlanê tune yî wellahî. Yanî nerîna te di çawa bi go wê baş be ji bo milet jî? Ji kîjan alî de yanî? Te dî te behsa pera jî kir te behsa umlanê kir. Yanî çawa bi wê baş bi? Xwedê gi min me didînin veya heya serê salê yanî ev emla kevin heya serê salê daxik pera li vir xurt çê bibe gelek pere bikin dakevin sûka Hesekê mumkin e yanî vê ezmê hil bike yana zêdî wilo hil nabe yanî. Belê ji xwe vay riya televîzyona me jî înşala dengê we bigê cê ê ku mesûlê vê çî bi û înşala çareser jî bibe. Belê ser çava em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re ye. Ji xwe em te rast hatime ku em hekî sohbetê jî bi te re bikin. Tê pirsê xwe bi destê xwe bikişîne. Sax be. Ji xwe te raza mê xelatê min te. Tamam. Ev in kerem bike. Pirsa te dibêje bingava şoreşgerî ya Pazê Tebaxê. Dibêje di kîjan salê de dest pê kir? 78 de? Îhtîmalat me re bingava a şoreşgerî ya Pazê Tebaxê dibêje kîjan salê de dest pê kir? 1994, 1984, 1977. 1984. Tu dibêje 1984 a de wê çaxê ew bingava şoreşgerî dest pê kir. Dest pê kir. Agahiyê te ser hene? Na wala bes wilo melumatin besît bûn wilo. Wek tu wek çi tu ser zanibê ya? Ji kîjan alî dî yanî? Yanî ev bingava ava şoreşgerî a ku dest pê kir wê çaxê fîşeka ewel jî hat berdan. Tu tu zanî şalê kê hat berdan? Hevalê Egîd wê çaxê hat berdan fîşeka ewil û dest bi şoreşê bû. Berê wela her ji te re ji xwe tu jî bi ser ket ew jî 1984 a de wê çaxê dest pê kirin. Kerem bike ev xelata te ye. Saeta te jî xweş be ji xwe ew jî heval şaliyê hevalê Egîd Qorqemas bû wî fîşeka ewel berda ji xwe wê çaxê de jî dest bi şoreşê kirin. Wekî din dawî de tu çi dixwazî bêje? Xwedê em tişkî naxwazin serkeftinê ji hevalar dixwazin û spas ji we re. Berê em dixwazin berê em dawî jî bikin tu vê pirsanê ji bo mesela ev ê got tişên yekalî derdikevin ji bo Kurd û Ereban ê got dixwazin fitneyê çêk tu ji bo van çi dixwazî bêje? Xwedê çi qeysî bihewilîn fitne çênabe em û Ereba di nav hev de ne çi qeysî çêbibe em nikarin ji hev cuda bibe. Em di welatkî diayîşin bûne xal û xwarzê bûne Elaqetik mutewasıl, hevalê min hene, hevalê te hene yê ereb, Xwedê kes nikare wa ji hev qut bike. Û em dibêjin Xwedê vê fitnê dûrî vî welatî bibe û ev welat xweş bibe û baş bibe û hemû tişt lê xweş bibe, av biwefire, mazot biwefire, kehrebe biwefire, milet jiyanekê xweş bieyîşe. Kurd bi, ereb bi, siryan bi, aşûr bi ferq tune ye. Belê her bijî ji te em keyfxweş bûn dîtina te saeta te xweş bû. Hele spas. Alo merhaba çawa yî? Ser çavên sax bê elhamdulillah baş in. Sax bi spas kam te nas kinay te bixêr? Fehed. Ser çawa tu li vê lekê çi dike? Xwediyê ser teksiyê şixulim, siyara umûmî ye. Quwet biştere û saeta te xweş bi. Ka karê we çawa derbas bi? Xwediyê karê me hebkîkî zehmetî yana ji ber banzîn buhayê û te dî rikabê bi mer siwartên mihafeza min Hesekê elimî li ser 15 hezar û 20 hezar e. Ên tewsîlatê me ev sê çar sal li ser vî hawî ne. Ê niha hebkê min zehmetiyê dikişînin zêde zêde ji ber banzînê. Ji ber banzîn em çi xwendî diçixulin taliya telin banzînê dixin siyarê de. Yanî tu karê te bes nav bajar de tu digerî ya? Nav bajar de. Nav bajar de ser taksiyê me. Wana hûn çiqasî ji wan disînin? 35 hezar, 40 hezar, 30 hezar û ser ser wilo jî bi mirina we pe. Zehmetî herê wele. Yanî nerîna te de wê çawa bi baş ji bo hûn vê zehmetiyanê derbas bikin? Bi nisbê ji min re meselen ev çend çend roj tê dibikirim ez mecbûr im ez şixulim. Yan jî min re li malê bisekinim min re neşixul çêtir e. Wallah ez Ti dibêjî me bes kar bike. Wallah min re ne karê nema tişt nema jî derdikeve. Ji ber ku balay balayî. Giş banzîn der. Taliya êvarê em diçixulin bi 300 400 hezarî 200 hezarî 50 60 hezarî ji me dimîne. Giş banzîn der û etal û mesrûf û wiha. Xwedê Teala feracakê veke quwet bi ji we re û saeta we jî xweş be. Sax be. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re ji xwe îro em bû mêvanê bajarê Hesekê. Em ji xwe em hatin bi taybet taxa miftî. Ne ji vir dibêjin taxa miftî ye. Em hatin vê yekê me got em ê hevkî sohbetê ji gelê wê yekê bikin. Em ê him hevdû nas jî bikin, hevdû bidû bisînin. Em ê pirsê xwe jî pêşkêşî wan bikin. Ser çavê me ehlen û sehlen. Sax be. Pirsê xwe derxim ji xwe têkêş wan bişîn. Te raza em ê xelatê din te. Temam. Kerem. Pirsa te dibêje kaşê Bêrkelê. Dibêje li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Bir neketim. Pirsa te dibêje kaşê Bêrkelê. Kaş ew jî wek çiya ye. Ca bi tê naskirin kaşê Bêrkelê. Dibêje li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Wallah min zan nas nekir. Ez ê îhtîmalata bidim te. Tamam. Dibêjî Dêrik, Amûdê, Kobanê, Serêkaniyê. Dêrik, Amûdê, Kobanê, Serêkaniyê. Dêrik. Tu dibêjî Dêrik. Bersiva te nî dawî? Dêrik, Amûdê, Kobanê, Serêkaniyê. Em çar îhtîmala datim, çar bajarê Rojavayê Kurdistanê dan te. Tu dibêjî yek ji wan kîjan e? Dêrik. Tu dibêjî Dêrik e. Tu jê bawer e? Ê wallah ez bim inşallah. Em kêfxweş bûn dîtina te. Ne ne Dêrik e. Gotina te în dawî çi dawî di çi dixwaz bêjî riya televîzyona me? Saeta we xweş be û mala we ava. Em pê dibêjin. Belê saeta te jî xweş be em kêfxweş bûn dîtina te. Fatê te saet xweş. Ya bo quwet bi ser çawa yî? Ser çawa hele gelekî bi xêr. Wê sahibkam te nas kir nayê te bi xêr? Ez Silêman Ebdulqadirê me ji Hesekê me, ji bajarê Hesekê me. Wê ser sera û ser çava. Ya bo tu çi karî dikir? Walla ez xwe mihna min şifêrtî ye. Ji bolmana û ji teksiyê umûmî. Bes ana bi çend sal heye nexweşî û şekir gelkî mir bilind bûye ez nema karim tişkî bikim. Silametî bî ji bo te. Te çend sal te karê şifêrtiyê kir? Pir ji emrê me 17 sal. Heta 2018. Maşallah emrekî dirêj bi. Qey emrê te çi qas e? Emrê min 67 sal e birê min. Maşallah. Te emrê xwe gişt te şifêrtiyê dibir. Ez muwalîdê 59 am. Emrekî dirêj bi. Xwedê Teala emrê te jî dirêj bike. Sax bi Rabbî me emrê xwe xwarî kirin. Sax be. Ji ber te kar kirî jî te şifêrtî jî kirî şîretê te ji bo evê got dacon bi ser'et jî dacon. Tu ji bo wan çi dixwaz bêjin? Yanî ê ê me yî Sûrî ne? Erê erê ê me nîvê dikê. Bine berê ev riyê me ji bo seyarê berî sîh salî bû. Ev riyana we xwe man û ev seyare pir bûn. Teban serê sedî belkî 600 û 700 û 1000 li sedî zêde bûya ji ededê seyara. Ji wexta ku ê seyarê dajo îtîbar bike muqabilî te tê ya nexweşê ya razayê ya mişkîla ku yê ji ber ku alem giş me hemû min. Yanî tu dibê seyara ji wê de kê dê dimeşi bes belkî eqlê wî ne di serê wî de bê. Hingî meşakilê me pir bûne. Meşakilê dinyê bileqes evana ev tebdîla vê emlê umûrê alemê giş xerbatan de. Yanî yek sibê heta êvarî wê bi sed hezarî pêncî hezarî bişixul perê kem tê her dikanê tişkî qebûl nake. Îcar divê wexta tu got meşe alem giş şeridîne û tu tenê bi aqil e. Yanî tu dibêjin û her kes gek çiyekî wilo tê xiseyê xwe dinûtimiye wê bi aqil wê pêşa wî. Ebeden ev ev heqîqet wilo ye. Yanî ji ber ku ne tu tenê seyarê de jû. Ê muqabilî te tê divê hay wî ji te hebê. Ê bi ter dimeşê got seyarekê bido bilînê divê tu elmetî bike tu çiro seyarê de jû û seyara duê cê hat divê ev ya hêdî bike ya hêl bike ya ji ter bêj bine va ez ê wilo bikim ji bo te xelas bike ji ji tişmiş ne teng. Naam. Saeta te xweş be. Em televîzyona Rojava navê bernameca me bersiva rast e. Ahla û sahla iştixala we gelkî xweş e û ez gelkî kêfxweş im bi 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 van sualê we. Wê sax be. Pirs me re ne têkê destê xwe bikişîne. Em ê derxînin têkê destê xwe bikişîne. Ji xwe got got te rast da em ê xelatê bidin te. Ha. Pirsa te dibêje kijan ji van berhema ê Ehmedê Xanê ye? Bêj. Ez ê ji te berhemî wî bêjim. Ehmedê Xanê ez bawer im tu nas Marûf heye deng û nav û dengê wî heye. Ez ê ji te berhemî wî bêjim. Ez ê sê heba bêjim têkê ji wan bêjim kijan jê ye. Dibêjim mem û mem bêzînê. Memê bêzînê ye û enfalê jiyanê ye û nûbihara biçûkan e. Kijan ji wan e? Tu bixwaze te dubare bikim. Bêje. Ne dibêjim kijan kijan bêzînê. Kîjan ji van berhema ê Ehmedê Xanê ye. Memê Bêzînê û dibêje Enfalê jiyanê û Nûbihara piçûkan. Wellahî hersî jî şibhetê wî ne bes a ewil. Kîjan tu dibêjî kîjan? Tewaqeatê min. Memê Bêzînê. Tu dibêjî Memê Bêzînê ê berhemên Ehmedê Xanê ye. Tewaqeatê min. Taban ez ne şair im heta ez zanibim. Bes nav û dengê marûf e. Wes şerê û qesê jî Ez nizanim şerê wî. Bes wilo ken û pê dikeve hewlo. Ew xwe em me gelek pirs hazir kirine. Yanî pirsên tiştên ê hunerî ne, tiştên ê tiştên helbestvanê me ne yê berê ne. Yanî ê serokkomarê me wan e. Ne pirsa te baş e bêjim çi? Te disê xwe kişa pirsa te ev derket. Ê ca bersiva te ên dawî çi ye? Yanî na. Dibêjim Memê Bêzînê. Tu dibêjî ew e. Ez dibêjim ew e. Ez bi Memê Bêzînê. Ew tu nema diguherine? Na na ez naguherim. Em kêfxweş bûn dîta te. Ser çava Ey, na û û ehl û sehla. Sê îhtîmalat bû me dan te. Tişbêne Saeta te jî Ez ber ku ez şi'r nizanim û jê fêm nakim e û ji we jî texsîr nekir. Şom sê îhtîmalat jî dan te me şwan dan te. Şêxo ba Seîd Gabarî ba bi ê min in. Vana te çi bigota min ê ji te rixist. Me çi lo ji me hazir kirine na pirsa de me ser pirsa xwe te vêya te vê xwe kişand. Ê wala Ne mişkila tu mişkile tu. Tamam gotina te nî dawî dawî di riya televîzyona me tu çi dixwazî bêje? Ez şikra we dikim û ev sualê hûn dikin ji bo saîqîna kewn û ez şorê min şifêr bû û hûn tişkî xweşik didin milet didin kesê ê ku me ne û alim giş kesê me ne giş ehlê me ne. Ez dixwazim vêya jî em ji te bigirin şîretê te ji bo ciwanên ha çi ne keç û ciwana ji bo wan çi dixwaz bêje? Tecrûba te nî jiyanê di şîretê te ji wan çi ne? Dê piçkek belet xera bûya. Piçkek belet xera bûyê bes piçkekî hayê wan ji wan hebê bine. Ê ana hekbî da bê berê çi hebû heyata berê çilo bû yanî ana bisewirê nîv saetê kareba qul dibe dinyê xera dikin. Dinyê xera dikin. Yanî berê em qesa sal mane ne kahrebe û ne av ne merwehe û ne tiştek. Wellahî piçkekî ha hayê wan ji wan hebê ji bo wezehê me yî beled jî nexweş e. Berê saet xweş em kêfxweş bûn dîtina te biborin jî me bekî me te haz jî kir saeta te xweş bû kêfxweş bûn. Merhaba çawa yî? Ser çavat sax bi Xwedê ji te razî be. Sax spas kam te nas kir nayê te bixêr? Murad Mihemed. Wey ser sera û ser çava. Murad tu wek gêncekî tu çi kar û xebatî jiyana xwe dikî? Xwedê wek me wek vî miletî yanî erê wela. Tu çi dikî tu çi nakî tu rojê xwe çito derbas dikî? Xwedê em rojê xwe giştik di kar û emel de derbas dikin. Rojê me giş di şixula derbas dibe û ev yanî îş û kar e. Erê Çi şixul e? Xwedê mehela min î pêlava heye. Erê wela. Quwet bi ji te û saeta te xweş be. Ka ev ev rojê dawî bajarê Hesekê xasen taybet sûka miftî çawa derbas bi? Ke tevgera wê tevgera xelkê çûn û hatin. Ê bi Xwedê mesele dizanî çilo bûyî pişkî ev mesela eno eva emlê ketiyê pişkî sûk sekiniyê bes welakin elhemdulillah yanî baş yanî ber xwe dide. Erê wela. Baba ez bawer im av jî hatiye. Erê wela Ji bo vê hûn çi dibêjin? Hûn mebsût in ne? Hûn kêfxweş in? Cara çûyî te dî muqabilak dîsa bi me kir ji bo avê jî bes nûvayê herb herb weda pişkî dizebit inşallah. Erê wela. Yana çawa yanî yana her herz bo êba mesela bêjin li cîkî taxekê yan çawa yî? Xwedê her di sê roja em ê li taxekê yî. Her di sê roja li mentiqakê wek mesela her di sê roja li Salihiyê tê ew meselen her di sê roja li Miftî tê bes mişkile natewil yanî te nas kir çawa tê şixulê saetek saet û nîvekê û dîsa qut dibe. Ji xwe înşallah demê pêş de jî bêhtir çê bibe û veger wek berê. Wela înşallah wê veger wek berê bes şikekî weqt jê lazim. Berê saeta we xweş be. Ser serê min xwe bişte. Em jî televîzyona Rojava navê bernamcê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re ye ji xwe pirs me hazir kir têkê destê xwe bikişîne. Teraza me xelatê bin te. Tamam kezeba mişkile tune. Sax be spas. Ser serê min spas. Keremik. Bila ji em û şansê xwe wek dibêjin. Pirsa te mamik derketiye. Hizore ye. Eywa. Êka. Te tu wan çawa ne? Ka bêjî mişkile tune. Berê. Berê niha jî me şekî pirsî wî bersiv neda. Bersiva rast neda. Ez ê ji te bêjim. Dibêjî tiştek heye heta got lê nexin nameşe ew çi ye? Heta lê nexin nameşe Yani ji çî ew yanî ser çi diştexil ew meselen. Çilo çi yani çek heye heta got lê nexin nameşe. Ew ya çi ye? Ew siyareyê çi yanî wek çi meselen ew. Yani hep şer dibêjin ew çi ye? Xwedê ka heta lê nexin nameşe ka ev çi Xwedê mişkile her tiştê lê nexin nameşe yanî. Ka wek çi ye? Ka laş me mînakê bêj wek çi mesela? Ez dibêjim ew piyano meselen. Ma çawa dimeşi mesela? Piyanoyê meşi. Na nameşi bi rastî. Xwedê derneket wala. Ura bifikir bir dur. Zehmet wala min Cor binî kêleka. Te kîlo sete derbas nebûye? Na wala ew raj yanî cara ewilî bi rastî. Te got te got gelek çenên. Te got gelek meşe got mînakê bêj me mînakê bêj. Gelek tişta û gelek şana wek çî ka maş melekê dua bêj. Xwedê min nas nekir birayê min. Erê Em wala. kêfxweş bûm dîta te. Ser Te serê pirsa min, xwe Xwedê ji destê te xwe razî kişand pirsa te jî ev Ser derket. serê min Xwedê ji te razî be. Gotina te yî dawî çi dawî de çi dixwazî ya televîzyona me re bêjin? Ê Xwedê em ji we re bêjin înşallah her û her hûn pêş kevin. Xwedê Teala ji we razî be. Xwedê we ser serê vî miletî kêm neke. Yanî ji ber em û yanî însanê wek we dibînin yanî kêf û xweşiyê dixin dilê vî miletî de. Sax be em jî kêfxweş bin bi dîtina te ji xwe Ser serê min. îro em jî bi saya wan ciwanan bi saya bav û kalê xwe ne. Ser serê min. Saeta we xweş be em kêfxweş bin bi dîtina te saet xweş. Spas. Alo quwet bi çawa yî? Sax be Xwedê ji te razî be rehmet dê û bavê we be saeta we xweş spasiya we dikin. Wê sax be ya bo saeta te jî xweş be em kêfxweş bûn dîtina te kam te nas kinayî te bi xêr? Bedî bavê Yilmaz ji Til Hecer im. Wey ser sera û ser çava tu ji Til Hecer û vayro tatî taxa miftî. Tu vê kê çi dike? Karê min ê li Muzemê li vê de li miftî. Tu ji xwe vê kê kar dike. Saeta te xweş be. Wekî din tu jiyana xwe di çi dike? Tu rojê xwe û win çawa derbas dikin li bajarê Hesekê? Jiyana me tu zane em bi avê û kahrebê û nan daketine 24 saeta bernamcê me ev e û em tên dewamê û em dirin malê ev e. Av û kahrebeyê. Yanî bernamcekî mumenhecî av, kahrebeyê, nan e, xedematê malên te dî roj bû li beyê var ji me bû nîvê şevê em ê razên. Kahrebe te 12 qut dike dibê yalla razên. Ji bo ev pirsgirêka avê jî çareser bûyî li cem we ya na? Wallah elhamdulillah elhamdulillah dîsa em dibêjin û saeta wan xweş mesûlê got ev alîkarî mer kir û musaede mer kir. Welî ewel merra berî ev deh sal em avê belaş dadigirin. Erê wallah. Yê ava we hat ya we av dagirt çawa Na, na, ye? ava- Belaş dagirt. Ava elok ji mer hat û me dagirt û me serê xwe pê şûş û zarok ji xwe sebihîn yanî lê ewel merra em bi refahiyê hesiyan. Wallah inşallah demê bên giş demê xweşiyê bin İnşallah, ser inşallah. bajarê me de be. İnşallah. Berê em ser te dirêj nake belkî karê te hebe. Na na tu karê min tune saeta te xweş tu çi dixwazî bêj. Sax be sax saeta te jî xweş be. Erê wallah. Em televîzyona Rojava ne Ya, navê ehlen bernamecê me bersifa rast e. Tamam. Pirs û xelat me re yê em bersifa rast digerin. Tê Tamam. tê kertekê qaxetkê tê destê xwe bişîn got te razamê xelatê min te. Tamam saet xweş tamam Berê. amade ne. Yekê ji van bişîn. Pirsa te dibêje kaşê bêrkelê. Tamam. Kaşê bêrkelê. Ew jî wek çiyakê bes bi vî navî tê naskirin. Dibêje li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye. Teweqatê min li Efrînê ye. Gaz ihtimalata ji te bêjim. Dibêjî Kobanê, Amûdê, Dêrikê, Serê Kaniyê. Yani Efrîn tê tu de bû. Eywa. Kaşê Berkelê Akîd wê li Kobanê bi. Ji ber navê wê wilo xuya dike. Tu dibêje wê ya li kijan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye. Tu dibêjî li Kobanê ye. Ha, inşallah li Kobanê ye. Tu nema diguhere. Na xeps. Kobanê Kobanê. Wala her bijî te. Şiwa bijî li Kobanê ye. Ew te agahiyê te ser tune bes te wilo got. Li gor navê wê çûme. Çima em ji te re got got Efrîn, dorakê te got Efrîn tune min got Kobanê. Berê her bijî te tiştî bi ser ket em ê xelatekê bi te. Kerem bike ev xelata te ye. Bi rastî berên ha jî me ji yekî pirsî bersiva rast neda. Eywa saeta we xweş û mala we ava û programê we gotibê em spas dikin û mala we ava. Saeta te jî xweş bi ka gotina te nî daîriya televîzyona me re tu çi dixwazî bêjî? Walla em spasiya qena qenata we dikin pir jî û spasiya qenata Ronahî jî dikin û we gotibê ev qenatê me ne û inşallah ser me mehsûb in û em ser wan mehsûb in û inşallah em ê bi ser kevin wek van elamiyê Cezîrê û Erebiyê yanî Rodaw yanî ka bi çî xwe ji me yanî şîktir in yanî kewadirê me elhemdulillah hene û elamiyê me hene wek gotibê û xêra me pir e yanî inşallah em ê bi ser kevin û em ê bi ser kevin. Erê wala inşallah ji xwe televîzyonê me jî gişt televîzyonê gel in. Erê. Çi ronahî be çi Televîzyonê millet in. çi rojava be yanî nûçe TV jî nêh vebûyî yanî ew jî bike da malbatê şehîda yê bi saya xwîna şehîda yê yanî Bi saya wan ciwana yê got canê xwe veda kirin got îro gonvêrekê sekinîn û ev saziyana got ava dikin. Em spasiya wan dikin û 100,000 rehme li gorê şehîda bi û li însanê feqîr û kadih bi û saeta we xweş. Wek got dibê hûn ji milet in û milet ji we yê yanî. Em giş ji malik in û hevdû dikemilînin yanî wek dibê fuseyfisa em fuseysa înşaallah û spasiya we dikin dîs. Saeta te ji xweş be em kêfxweş bîn tata saetê te saet xweş. Hela. Xalo merheba çawa yî? Ser her du çavan. Selam. Wê sab xalo kam te nas kir? Nayê te bixêr? Yusuf. Wê si sira si çawa tu ji bajarê Hesekê yî? Ez ji bajarê Hesekê bes ji kokê de ji serê kaniyê. Ha hûn serê kaniyê ne. Hûn ev tu zû li Hesekê yî? Ji vî şerê vê tariyê ev êrîşê Tirkan ser serê serê kaniyê em hatin vê derê. Ha hûn serê kaniyê derketin û ana bajarê Hesekê hûn cî dibin. Rast. We bajarê Hesekê we ji xwe re çawa dît? Danûstenda gelê vê dekê, miletê vê dekê bi we re çawa bû? Ê milet bi giştî giş wek hev miletê me ne. Yanî li wir jî miletê me bû, li vir jî em hatin miletê me ne. Himêza xwe ji me re vekirin. Gelek malbatan himêz vekirin ji malbatê serê karê re wan bi cî kirin. Rewşek baş yanî erê tehdebûn li vê derê me hat bes li vê derê pişkî bêhna me fire bû, me miletê xwe dî, me himêzê wan dî, me kêf û xweşiya wan dî. Xalo tu ji bo sê kaniyê tu çi dixwazî bêjî ji xwe va em dibînin ev rewşê dawî jî yanî muhawele dikin ji bo xelkê yên dîsa vegerin li cihê warê xwe vegerin malê xwe. Tu ji bo sê kaniyê gotina te çi ye? Ji xwe her kes dixwaze vegere bajarê xwe ser milk û malê xwe ser erdê xwe karibe cihê lê jiyan kirî ji biçûkaniya wî di Mere vegere ser erdê xwe wê baş be. Yanî ve daxwaziya her kesê miletê serê kaniyek vegere bajarê xwe. Erê înşallah hûn demekî nîz hûn vegerin cihê warê xwe çikê ewle. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re yê. Tê pirsekê destê xwe bikişînî got te rast da em ê xelatê bidin te. Li ser her du çava. Sax spas. Sê pirs man tê kê bikişîne. Dibêjî kija ji van berheman ê Ehmedê Xanê ye. Sê berhema ji te bêjim, yekî ji wan ê Ehmedê Xanê ye. Dibêje Memê Bêzîn, Enfalê Jiyanê, Nûbuhara Piçûkan. Ji xwe çîroka Memozîn a Ehmedê Xanê ye. Çîrok... Ne Memozîn a dibê Memê Bêzîn. Memê Bêzîn, Memê Bêzîn. Sê min e dibêje Memê Bêzîn û Nûbuhara Çûkan û Enfala Jiyanê. Ne Nûbuhara Çûkan. Ew a Ehmedê Xaneyî te divê Memê Bêzîn. Heger bi te bigota Memo Zîn ew a wî bajar bê bû Zîn. Mana xwe ne ew erê. Buhara Çûka bêtir Tu dibêje Buhara Çûka ew ya yek ji berhemên Ehmedê Xaneyî ye. Xaneyî bû erê. Tu jê bawer e. Ez dibêm belkî rast wê wê rast be. Berê wala her bijîşter her bijîşter e. Çiwa ew jî rast e. Ew jî nûbuhara piçûkan ew jî yek ji berhemên Ehmedê Xanê ye. Tu bi ser kem xelatekê din te? Keremik ev xelata te ye. Spasiya we dikim. Em jî kêfxweş bûn dîtina te. Gotina te nî dawî riya televîzyona me re hûn çi dixwazin bêjin û ji bo serê kaniyê jî gotina te çi ye? Wala ji bo serê kaniyê ji xwe mişter got min got daxwaziya her kesekî ji miletê serê kaniyê vegere ser cî û warê xwe û daxwaziya me ji ronahî bi karibe bêtir Rojavayê. Rojava. Ew ronahî jî televîzyonê me bes a me Rojavayê. A Rojava bêtir karibe têkev nav milet êş û azarê milet bîn ser ziman ji xelkê gişî re bela bike gi çiqas êş û keder û birçîbûn û tazîbûn li vê derê çêbûyê piştî vê entegresyona hanê piştî vê buhabûna gi çêbûyê ev guhertina pera bê bê war û bê cî yê. Yanî her kes û jin xwe di gimbere karîba baş li ser vaya bisekine ya ya hebkî millet jî têketa rehetiyê de ji ber ku feqîrtî û birçîbûn û ev guhartinek çêbûn gelekî tehdebûn li millet çêbû û ji xwe daxwaziya me a herî sereke gem vegerin bajarê xwe ew ê tiştekî gelekî baş bi ji me re. Înşala demê bên demê xweşiyê bijî ser gel û em her kes bi xweşî û aramî em jiyan bikin. Hûn sax bin car di jî spasiya we em dikin li ser vê derfeta ku we ji me re hişt. Ge em karibin em jî dengê xwe bigihînin hineka ge karibin li ser êş û azarên me bisekinin wê baş be. Saeta we xweş be. Spasiya te dikim kêfxweş bûn dîtina te saet xweş. Ele spas. Ele ser çava. Xalo merheba çawa yî? Ser çava ahla û sala xwars. Wê sax xal kam te nas kinay te bixêr? Hesenê Mecîd. Wê ser sera û ser çava û tu li vê dekê çi dike? Xwedê ser teksiyê ez teksiya sava teksiya me. Belê saeta te xweş bi quwet bi ji te re. Karê we çawa derbas bi? Hûn zehmetiya aliyê ku dekê de dikişînin? Xwedê em zehmet a benzînê dikişînin û şixul tune yê. û benzîn li me biha kirin û benzînê tu deri gaziyê ile perê nuh dixwazin û benzînê nadin me ile perê nuh ê ka perê nuh em ê ji ku bînin? Erê. Xalo nerîna te de yani çawa bi wê baş bi ji bo we? Çawa bi benzîn biwe fir başî, bi perê kem bidin me başî. Ma me perê ê neşku bîn yanî beled gişî perê ne tune kêm tune. Wekî din rojê xwe hûn çawa derbas dikin? Hûn hesekê din hûn çawa derbas dikin? Xwedê bi zehmetî derbas dikin. Yanî em heqê xwarina xwe dernaxin. Erê kirê buha bûyî alem nema siwar tên alem feqîr in. Yanî berê agem 15 çûn ana em bîsta derin. Ê gelek alem cem wan tune yî mirîn in feqîr in. Ew ji xwe li mitorekê siwar in ew ê peyatî herin siwar. Illa yekî nexweş bê nikar bimeşî mer siwar tên. Berê Xwedê Teala emrê we dirêj ku quwet bişor saeta te jî xweş be. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me bersifa rast. Pirs û xelat me re yê. Tê pirsekê bikişîn ku rast be em ê xelatê bidin te. Sax, saeta we xweş be, ji Amûdê heya vir. Wey sax be spas, ser çavan. Ev di pirs me hatiye kê bikişîne. Tamam ka. Ka ez ê ji te bipirsim. Pirsa te dibêje romana kurdî ya yekemîn dibêje aliyê kê ve hatiye nivîsandin. Ehtîmala cî mir hene. Erebî Erebî. Erebî. Ne Erebî. Ez ê îhtîmalata ji te bêjim. Dibêje Erebê Şemo, Qedrî Can, Muhammed Uzm. Erebiyê Şemo. Sê îhtîmalat min dan te. Dibêje dibêje Erebê Şemo û dibêje Qedrî Can Muhammed Uzm. Erebê Şemo. Dibêje ew çiye bawer e. Wala her bijî ji te re. Ji xwe xalê min jî bi ser keç xwe ew jî dibêje romana kurdî ji aliyê wî ve a yekemî hatiye hatiye nivîsandin. Keremik ew ji aliyê Erebê Şemo ve hatiye nivîsandin. Agahiyê te ser hene, malûmatê te ser wî hene? Na bes wilo yanî min got suala ewl ez ji xwe re bêjim belkî. Te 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 wilo te got. Tamam. Berê em kêfxweş bûn dîtina te, saeta te jî xweş be, wa tu jî bi ser ket. Gotina te hîn dawî çî dawî çi dixwaz bêje? Em dixwazin em bi ser kevin û miletê me bi xêr û silamet yan derbas bê û taba me Kurda li erdê nekeve. Saeta te jî xweş be, Xwedê Teala me dirêj bike. Kêfxweş bûn dîtina te, saet xweş. Berê temaşevanê me bî awayî em gihîştin daya xeleka xwe, me pirsê xwe kirin, me bersifa rast girt û me xelatê xwe jî bela kirin. Pirsek ma bersifayê nehat naskirin ew jî mamik e. Mamka me nîvê hefteyê dibêje tiştek heye heta got lê nexe nameşe gelo ew çi ye? Xatirê we.